guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Sezgîn lê tu di vê bernameyê de qehwe ve naxwî, tu nek nexweşî. Belê yani tu zanî yani zivistanê piçekî sezona nexweşiyê ye. Lê wernabe yani tu qehwe ve nexwî ev bername çê nabe bernameyeke entelektûel e tu zanî. Rast bê qehwe jî Bê qehwe jî nabe. çê nabe. Loma divê em vê bernameyê biqedînin. Heta tu baş bibî em ê bernameyeke nê qeyd bikin. Ez ê bi bêhna wê idare bikim Murat û ava germ ji xweş e. Ê baş e tu zanî. Lê carek din wernabe bê qehwe ji kerema xwe re nê bernameyê. Yani Tamam. bê qehwe tu zanî em nikarin qeydê bikin. Wala rast xebereteyim. Ev şêst û çend berna şêst û heşt bername yani bê qehwe derbas nebû. Na. Tenê qehwe bernameyeke de qrîza qehweyê hebû. Qehwe tune bû me çayê ve xwarçı bû. Na çay li malê hazir bû. Me Erê çay. tiştekî wa bû. Baş ez ê heta bernameya bê ez ê baş bûm ez ê qehwa te jî vexwim. Ê baş e. Îro Murat nizam em ê behsa çi bikin ev çend bername em qala felsefeya İslamê dikin. Belê. Cana tu qala navên ekolên felsefeya İslamê dikir. Wek meşaye wek tabiyûn. Belê. Ez dibêm em îro behsa van ekolan bikin. Belê gava me qala elkindî dikir navê meşayiye an wek pirjimar meşayiyûn derbas bû. Di bernameyên Ebubekir Errazî de navê tabiyûnê derbas bû. Vana di felsefeya İslamê de wek navê ekolên fikrî ne, ekolên felsefî ne. Di wan bernameyê de bi kurtasî me qala van ekolan kiribû. Di em îro bi piçekî bi hûrgulî em bikevin nav vê mesela ekolan. Di felsefeya İslamê de wekî din kîjan ekol hene Murat? Ya wele ekol gelekin sezgîn. Yani felsefeya İslamê di navbera sed salên heşt û donzda de birêya xebatên wergeran pêş ket. Berhemên filozofên wek Aristoteles, wek Platon, filozofên Stoa Parês, Porfirus hatin wergerandin û felsefeya Yunana antik ket nav felsefeya İslamê. Ana ev berhem û felsefeya Yunana antik di nav problemên teolojik, kozmolojik û etik yên felsefeya İslamê de ji veguherîneke derbas bûn û fikr û nêrînên nû ava kirin. Bi vê veguherînê jî ekolên cuda derketin holê. Yani bi her veguherînê şîroveyên cuda, fikrên cuda, nêrînên cuda derketin û ev jî ekolên nû ava kirin. Wek min got ekol gelekin lê em dikarin qala çend ekolên sereke û pir tên zanîn bikin wek meşayiye, wek tabiye, wek işraqiye heye, revaqiye heye, di nav kelamê de nêrînên wek mutezîle, eşariye û maturidiye heye. Yani bi vî şiklî gelek ekol û nêrîn hene. Hêna xwe em ji meşayeyê em dest pê bikin. Çi ye meşaye? Kîjan fikr û nêrînan diparêze Murat? Gava me qala taybetmendiyên felsefeya İslamê kiribû, me gotibû bandora felsefeya Yunana antik li ser felsefeya İslamê zêde çêbûye. Yani di felsefeya İslamê de wek çavkaniyeke girîng felsefeya Yunana antik derdkeve pêşiya me. Meşayiye ji bo ya mînakeke baş e. Meşayiye bingeha xwe rasterast ji felsefeya Yunana antik girtiye. Ana di felsefeya Yunana antik de Aristoteles û filozofên dişopa wî de diçin li dibistanên xwe yên felsefeyê li ser piya ders didin. Ne rûniştî. Digerin, dimeşin û bi vî awayî dersên xwe didin. Sokrates jî werdikir eger bibîre te li kuçeyên Atînayê feqîr û ji xwe belkî ji mecburiyet yani cîkî tune bû lê rûnî ders bide. Ji awayekî mecburî li kuça digeriya ders dide. Kes cî nedid avî.
İja vana bi Yunanî ji ber ku li ser piya digerin dimeşin ders didin, bi Yunanî wek peripatetik hatine binavkirin. Yani kesên digerin dimeşin. Ev nêrîn di felsefeya İslamî de wek meşaye cih girtiye. Bi heman wateyê cih girtiye. Meşaye gavam li wateya meşayeyê dinêrin. Meşaye çi ye? Kesên dimeşin. Yani peripatetik biye meşaye wateya xwe parastiye. Heman vate. Wek ji navê ekolojî tê fehm kirin, meşaye ji aliyê filozofên di şopa Aristoteles de çûne hatiye ava kirin. Lê ne Aristoteles parêziyekî safî. Di meşayiyê de nêrînên Aristoteles hinek bi nêrînên Plotinus ve hatiye sentez kirin. Yani nêrînên Aristoteles û Platon parêziyan nû wek hinek hatine tevliyev kirin. Yani her çiqas bingeha ekola meşayiyê nêrînên Aristoteles min jî di nêrînên filozofan di nêrînan de bandora filozofên wek Plotinus û Platon parêziyan nû jî em hinek dibînin. Di nav vê ekolê de kîjan filozofên Murat wek temsîlkarên vê ekolê em navê kê dibîzin? Di ekola meşayê de di serî de navê Elkindi. Me behsa wê kiribû şume? Belê. Navê Elkindi derdikeve pêşberî me. Elkindi di felsefeya İslamê de wek filozofê yekemîn tê qebûl kirin û cara ewilî fikrên Aristoteles ji aliyê Kindi ve di nav pergalekî de hatine nirxandin. Piştî Elkindi dîsa Farabi naveke giring e di meşayiyê de şerhên Farabiyên ser Aristoteles giringin. Tedî me gotibû Aristoteles di felsefeya İslamê de wek muallimî evvel hatiye binavkirin, yani mamosteyê ewlî. Farabi jî muallimî saniye, yani mamosteyê duyemîn. Xebatên Farabiyên li ser siyaset, li ser metafizik û li ser mantiqê giringin. Wek temsîlkar wekî din kî heye? İbn Sîna heye. Navê İbn Sîna karim bêjim. Ew jî wek Ebu Bekir Errazî doktorekî giring e, hekîmekî mezin e, filozofekî navdar e. İbn Rüşd heye berhemên Aristoteles şerh kiriye li İspanyayê di dema Endülüsyan de. Şerhên wî yên ser Aristoteles ji erebî wergerandine latînî bi vî awayî li Ewropayê rê li ber felsefeya skolastik vebûye. Ekola meşayê wek te got gava di felsefeya İslamê de cih girtiye rast wateya xwe parastiye. Peripatetik bûye meşayî. Belê. Yani wateya her duyan cî kesên ku digerin dimeşin. Di nav ekolên felsefe İslamê de mînakeke di nav bi vî şiklî heye gelo Murat? Felsefeya stoayê û stoa parêziyê em karin wek mînak bidin. Stoa navê avahiyeke mîmarî ye. Avahiyên bi stûnan hatine lêkirin. Ji ber ku li wan avahiyan ders didan, ji ber ku temsîlkarên felsefeya stoayê li wan avahiyan ders dane, felsefeya wan wek felsefeya stoayê hatiye binavkirin. Ev felsefe di felsefeya İslamê de bi heman wateyê cih girtiye wek revaqiye an revaqiyûn hatiye binavkirin. Revaq çi ye? Sütun rêz dibin û ser sütuna kemer hene. Avahiyên bi wî şiklî bifkire. Tedî li Mêrdîna Jor sûka delala heye. Hatta wek dibên çarşiya bi rewaq tiştek wer dibêjin. Bi Tirkî jî bi wî şiklî pênasî. An jî hewşawê bîne berçavê xwe Diyarbekir mizgefta mezin hewşawî sê alî stûnin û ser stûnan kemerin. Belê. Yani navê avahiyeke stoa îca di felsefeya İslamê de bûye revaqiye. Di felsefeya İslamê de revaqiyûn rasterast wek em çawa bêjin wek ekoleke cuda rasterast derneketiye olê. Lê li ser gelek beşên felsefeyê bandora xwe nîşan daye. Bi taybetî li ser felsefeya ahlaqên vê bandorê dibînin. Ahlaqa stoayê jiyaneke li gor xwezayê derxistiye pêş,
qala terbiye kirna ruh dike, qala kontrol kirna daxwaz û arezuyên di nav çawan bêjin kontrol kirna daxwaz û areziyên ruh dike. Van mijaran di nav felsefeya wan de wek fikrên serekene di felsefeyên kindî Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, hatta İbn Miskeveh de em bandora van fikran dibînin sezgîn. Ev navên te behsa wan kir Murat, temsîlkarên ekola revakiyê ne? Revakiye wek ekoleke cuda yani nebûye wek ekoleke cuda û taybet loma ji bo wan filozofan em nikarin bêjin temsîlkarê ekola revakiyê ne lê di felsefeya wan de em şopên felsefeya Stoayê dibînin. Başa îca ekoleke din Murat. Di bernameyên Ebubekir Errazî de te navê Tabûyînê bilêv dikir. Ev nav derbas dibû. Sezgin te giş nivîsîne bana. Yani ez beriya bernameya Murat yani amadekariye dikim. Helal beşler. Erê te kurtasî behsa wê kiribû. Lê îcar ji ber ku em mesela ekolên İslamê de ne em berfirehtir behsa wê bikin. Tabûyîn çi ye? Kîjan fikran diparêze? Tabîyûn wek ji navê wî jî tê fehm kirin ji peyva tabiatê tê. Xwezaparêzî ye yani an jî wek naturalîzm em karin bi nav bikin. Lê xwezaparêzî xweştir e bi min. Bingeha xwe ji xwezayê digire, ji tib û fîzîkê digire. Di felsefeya İslamê de filozofên ku bi taybetî li ser mijarên tıp, biyoloji, fizyoloji, astronomi û felsefeya xwezayê sekinîne û xebitîne wek tabîyûn hatine binavkirin. Di vê ekolê de taybetmendiyeke girîng heye. Ravekirinên xwezayî di pêşiya ravekirinên metafîzik de cih digirin. Yani ji ravekirinên metafîzîkê girîngtirin. Bi taybetî nêrînên wanên li ser epistemolojî û ontolojiyê derdkevin pêşberî me wek mînak di epistemolojiyê de azmûngeriyê ampirizmê diparêzin. Ji bo gîştina zanînê wek metod azmûnê diparêzin, çavdêriyê diparêzin, ampirizma tibbî, qala ampirizma tibbî dikin. Van tişta ji bo wan girîngin. Belê. Temsîlkarê tabûyînê kîne Murat? Ji nav temsîlkaran tutkare çend navên girîng ji me re bêjî? İbn Sina navekî girîng e. Ji xwe me gotibû kesên piranî li ser tib û fîzîkê dixebitin. İbn Sina wek doktorekî hekîmekî girîng e. Bi teoriyên xwe yên tib û biyolojiyê taybetmendiyên tabîyûnê derdixe pêş. Dîsa Razî Ebubekir Errazî bi xebatên xwe yên li ser tibê di navê ekolê de cih girtiye. Piranî ser tibê xebitîne? Belê. Yani ê wek sayîsalcî. Derzê wan baş bû. Murat di serî de gava te navê hin ekolan jimartin min navê hineka nivîsî li gor wê ez li gor wê rêzê ez herim. Belê. Te navê Xwezî min gişan hegotane. te navê îşrakiyê jî gotibû. Çi ye îşrakiyê Murat? Çi fikra diparêze, kîjan hêrinan diparêze? Ekola îşrakiyeyê Belê. Ya arast vê bernameyê berî ku dest bi îşrakiyê bikim vê bernameyê baş bû arast di gavem qala felsefeya filozofan dikin van ekolan derbas dibin wê hinek ji bo bê baş bê fehmkirin wek çawan bêjin wek bernameyeke ferhengî wê li ber destina li ber guhê guhdaran be. İşrakiyê te pirsîbû ne wer? İşrakiye di sed sala 12 de ji aliyê Şehabettin Sühreverdî hatiye ava kirin. Ji gelek aliyan ve li dijî meşayiyane. Meşayiye çavkaniya xwe ekola meşayiyê çavkaniya xwe ji Aristoteles digire û giringiya aqil derdixe pêş. Dibêje birêya aqil mirov dikare rastiyê û zaniyê bigîne rastiyê dikare xwe bigîjne zanînên rast.
لبر ام رخنین اشراقیه دبینن اشراقیه دبیجه د پیواجویا تگیهشتنا زانینه ده راست دبی عقل alikar dibe lê dibe aqil heya ciyeke kare here dibêje hêza têgihiştina aqil bi sînore loma nikare bigîje rastî û heqîqetên gerdûnî ji ber van sedeman di şûna aqil de hîsên mirovan derdixwe pêş li gor îşraqiyeyê mirov tenê bi hîsên xwe dikarin bigîjin puxteya rastiyê, puxteya heqîqetê, heqîqeta ilahî. Di eqola îşrakiyê de em nêrînên li ser ontolojiyê jî dibînin. Li gor wan hemû heyînên gerdûnê xwediyê du taybetmendiyan e. Tarî û ronahî. Û çavkaniya tarî û ronahiyê jî Xuda ye. Di nav heyînan de heyîna ku bi serê xwe heye, bi tena serê xwe heye, tenê Xwedê ye. Heyînên din jî ji bo hebûnê girêdayê wî ne. Ana di felsefeya xwe de Xwedê wek nûrul envar binavkirine yanî nûra nûran binavkirine. Hemû heyîn ji nûra wî pêk hatine û girêdayê nûra wî ne. Mirov vê nûrê yanî çavkaniya heyînan tenê birêya hîsê xwe dikare fehm bike. Yani aqil di vê meselê de, di vê pêvajoyê de ciyê aqil tune ye, hîsê mirovan hene. Murat te got îşrakiye li dijî meşayê ye loma li dijî Aristotelesê jî di heman demê de îşrakiye ji felsefeya Yunan antîk di bandora kîjan filozofan de maye yan jî em bêjin bandora kîjan fikr û ramana nêrîna. Metafizika îşrakiyeyê yani eger em bi têgehê wan bêjin metafizika ku li ser nûra Xwedê hatiye avakirin ontolojiya Aristoteles qebûl nake. Em karin bêjin di nav teoriya îdeyana Platon û çanda hermetik de wek sentezek avakiriye. Piştî vana Murat em hatin ekola Mütezileyê. Tenavê wê jî gotibû. Belê. Me got em ê bi dorê herin. Çi ye Mutezile? Wek ekolek çi dibêje û kîjan fikran diparêze, kîjan filozof di navê ekolê de cih digirin? Mutezile di teolojiya İslamê de ekoleke rasyonel e. Li bajarên Basra û Bexdayê pêşketiye û belaviye li gor Mutezileyê metnên dînî metnên pîroz divê li gor esasên aqlî bên xwendin û şîrovekirin. Yani ne tenê bi wateya wana dogmatik û bi wateya wanên ferhengî gere bi awayekî rasyonel bên xwendin, bi awayekî rasyonel bên şîrovekirin û nirxandin. Çimkî li gor Mutezileyê metnên dînî yani metnên pîroz ne li derveyê sînorên aqilin. Ji aliyê aqlî ve Xwediyê dijberiyek ninin û di nav metnên dînî û aqil de nakokiyeke tune ye. Di ahlaqê de jî dîsa giringiya aqil derdixin pêş dibêjin mirov birêya aqil dikarin tê bigîjin ku ka başî çi ye, xerabî çi ye. Loma mirov di tevgerên xwe de azadin û berpirsyariya tevgeran aîdê mirovan e. Temsilkarên vê ekolekî ne Murat kîjan filozof derkevin pêşa me? Tukarî navê çend navên giring ji me re bêjî? Helbet Vasıl İbni Ata heye, Ebul Huzeyl Allaf heye, El Nazam, Bişr İbni El Mütemmir, El Cahiz, El Cubayi de ekola Mutezileyê de navên giringin. Berî ku tu bêjî ez bêjim piştî Mutezileyê min navê Eşariyê gotibû ne wer sezgî? Belê dorhat niha jî dorhat Eşariyeyê kerem ke bi kurtasî jî hinek agahî li ser Eşariyeyê ji me re bide Murat. Eşariye wek ekoleke an wek dibistaneke kelamê ji aliyê Ebul Hesen el Eşarî ve hatiye avakirin. Rexne û dijberiya li hemberî Mutezileyê bingeha Eşariyeyê avakiriye.
Mutezile tediyana di 3 saniye berê me got qala giringiya aqil dikir û aqil derdixist pêş. Belê. Ekola eşariye viya rexne dike dibêje divê aqil girêdayî wahiyê be. Li gor eşariyeyê aqilê mirov bi sînor e û sehekê mirov agahiyên şaş didin mirovan. Ji ber van sedeman mirov nikare bi van amûran bigîje hakîqetê. Hakîqeta ilahî ji sînorên aqil mezintir û bilindtir e, loma birêya aqil mirov nikare bigîje hakîqeta ilahî. Di mijara ahlaqê de jî heman tiştan diparêzin, li gor eşariyeyê başî û xerabiya ahlaqî bi tena serê xwe baş û xerab ninin. Taybetmendiyên başî û xerabiyê ji aliyê Xwedê ve li tevgeran têbar kirin, ji ber ku aqilê mirov bi sînor e, mirov nikare birêya aqil fehm bike ku ka çi baş e an çi xerab e. Loma divê di mijara başî û xerabiyê de divê mirov go bide wahiyê, go bide emrên Xwedê. Tenavê Ebûlhesan el-Eşarî wek avakarê eşariyê gotibû. Divê ekolê de wekî din kîjan nav hene, kîjan filozof hene Murat? Baqilani heye, Gazali heye, Beyzavi, Cüveyni, Şehristanî di nav ekola eşariyê de cih girtine. Em hatin ekola dawî Maturidiye. Mala Xwedê ava. Şikara me xwe behsa vê jî bike û hêdî em bername xwe biqedînin Nurat. Maturidiye wek ekoleke ji aliyê Ebu Mansur Maturidi ve hatiya vekirin. Em dikarin bêjin ku Maturidiye di navbera Mutezile û Eşariyê de cih digire. Weke ku dixwaze di nav her du ekolan de rêyekê hevpar bibîne, li hevanîneke çê bike. Li gor Maturidîtiyê îman bingeha İslamî ye û ji alî hiyerarşîk ve ji aqil pêştetir e. Hemû heyînên nav gerdûnê ji aliyê Xwedê ve hatin afirandin. Li gel van fikran qala giringiya aqil jî dike. Dibêje ji bo dîn, ji bo bi awayeke esas û rastî dîn bê fehm kirin, xêncî Qur'an û sünnetê divê aqil jî hebe. Dibêje em ferz bikin ku ji aliyê Xwedê ve pêxember nehatine şandin. Mirov birêya aqil dîsa jî dikaribû başî û xerabiyê ji hev veqetîne û başiyê ji nav xerabiyê bineqîne û derxe. Ev ya ferqa di navbera Maturidîtî û Eşariyê ye. Aqil û wahiyê ji aliyê giringiyê ve wek hev dibîne û dibêjin her du jî hevdû temam dikin. Temsîlkarên vê ekolekî ne Murat? Bezdevî heye, İbn Hümam heye, Beyazî heye, navên tiyên bîra min ev in. Li ser van her sê ekolên dawî ez dixwazim tiştek bêjim eger destûra te hebe. Helbet Murat kerem. Tu destûr nedî nabêjim. Na ji xwe ji ber ku ez îro qehwe venaxwim, qehwe jî heye. Serbest Murat em karin dirêj jî bikin. Qehwe naqet îro yani. Ev her sê ekolên dawî yani Mutezile, Eşariye û Maturidîtiye. Ev her sê ekol li ser pirseke ava bûne. Çi ye? Di felsefeya serdema navîn de mijara herî giring dîn û bawerî ye. Di felsefeya Xristiyanî de jî me qalaviya kiribû. Felsefeya İslamî jî wek beşek ji felsefeya serdema navîn ew jî xwediyê vê taybetmendiyê ye. Hem di felsefeya Xristiyaniyê de hem jî di felsefeya İslamê de mijareke felsefiya hevpar heye. Ew jî têkiliya di navbera aqil û îmanê de. Yani têkiliya di navbera dîn û felsefeyê de ye. Di vê pirsgirêkê de pirsê sereke çi ye? Gelo aqil giring e an îman. Yani gelo birêya aqil mirov dikare bigîje heqîqetê an birêya îman mirov digîje. Gava em li taybetmendiyên van her sê ekolên felsefeya İslamê dinêrin dibînin ku yek aqil derdixe pêş wek Mutezile,
eşariye qala giringiya vahiyê dike. Maturidîtiye jî dixwaze di nav her duyan de hevsengiyeke ava bike. Nêrînên bi vî şeklî di felsefa Hristiyaniyê de jî hebû. Me qal kiribû. Belê. Yani hinek akıl derdixin pêş, hinek wahî, İman. hinek jî di navbera her duyan de Sentezek. sentezek, an jî wek dixwazin rêyeke hevpar bibînin. Başa Murat yani pirsê me ew qas bûn gelek agahiyên baş te dan me balkêj bûn, xweş bûn mala te ava. Avatir, sağ olun. Eger hebe wek gotineke davî tu dixwazî tiştekî bêjî, kerem ke. Wek gotineke dawî, yani dixwazim tiştek bêjim, ekolên me li vir qal kirin, ne hemû ekolin. Xên cîvana jî gelek ekolên cuda hene di felsefeya İslamê de. Lê me hewl da ku em hinek qalayên hinek zêdetir derketine pêş bikin. Di bernameyên pêş de dîsa gava ekoleke cuda hebe, navê ekoleke cuda derbas be, li gor wextê xwe, li gor îmkanên xwe, li gor qehwa xwe em ê dîsa qal bikin helbet. Başa Murat mala te ava. Avatir. Xatir ji guhdarê xwe bixwazin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we? Bi xatirê we. Kahve û felsefe.